Bismillahirrahmanirrahim. El-Xamîsetu. Ê pênca cümle ku mehla çwan ji Arabê tune El-Waqi'atu cewaben li qesemî. Ew cümle ku dibe cewaba qesemî. Tamam. Cewaba qesemî ne meczûme, ne merfû'e, ne mensûbe, mehla ji Arabê tune. Nehu inneke leminel murselîn. Ba'de qewlî teala Yasîn wel Qur'anil Hekîm. Dedi Yasîn yani Allah alem bi muradihî. Înka gotin navê Resulullah en kitab fesra gotiye gotiye weka elif lam mîm wana hene. Wanê ku meriv mana wan bizane. Tamam. Wela ez xwe sond xwim Qur'ana Kerîm ew wawa qesemê ye. Qur'anî mecûcê pêm telxî bi xusûmiya muqedder vaye. Yani uqsîmu bil Qur'anil Kerîm inneke leminel murselîn cewaba qesemê ye. Newere zan cewaba qesemê wextê inne batna inne tê xwe. Newere. Ev cewaba qesemê ye, qesema muqeddere mehele ji jirabê tune. Fêm dibe? Ve nehu inne lekum ew tune cem we. Renkî dinê eklemiş, çenkî di misalê dinê aniye em wana naxwîn. Tamam cem we tune. Qîle hatiye gotin we min huna. Ew heyvra. Qale Se'leb, ji vir Se'leb gotiye la yecuzu zeydun le yequmenne. Tamam. Hmm. Yani ew misal vir misal ki yani inne lekum lema tahkumun gotiye ev ev cevaba qesemê. Cevaba çi ye? Em lekum eyman aleyna baligatun. Berî ev derbas biye. Ev jî eyman mana yemîn ye gotiye yani qesem e ya cevaba vê qesemê. Ya tune cem tune. Erê. Qîle hatiye gotin we min huna qale Se'leb ji bo ku cumlê qesemê cumlê cewaba qesemê mehelê cerabê tune Se'leb gotiye Zeydun leyequmenne necaz e. Çima necaz e? Gulne li'enne cumlete muxber biha laha mehel. Cumlê ve xeber mehelê heye me digo xeberê mübteda mehele merfu'e, xeberê inne be mehele merfu'e, xeberê kane be mehele mensûbe. Ne were? Yani sonuçta mehel cerabê heye. Ve cewab qesem la mehel la. Cewaba qesem mehel jê tune. Ê gotiye tu bêjî xeberê mübteda ye, gere tu bêjî mehele jê ra heye. Ê cewaba qesem mehel jê ra tune. Ê gotiye necaz e. Gotinekî û xeberdanekî wiha zimanê erebî de gotiye necaz e. Fêm dikî? We rudde. Ema Se'leb hatiye redkirin ku têva benzerî vê heye. Bi qewlî Teala wellezîne amenû ve amilû salîhat. Wanê îman anîne û emelê salih kirine. Uqsimu billahi uqsimu lenubewî ennehu. Ne were? Uqsimu lenubewî ennehu. Yani mêza wa ew lenubewî cewaba qesemekî qesemê qesema muqeddere ve wellezîne amenû ve amilû salîhat ne mübteda ye. Ve piştî wê cewaba qesemê hatiye biye xeber. E peki yek bêje temam tu dibêjî vay hatiye temam. Yani Quran kelamekî fesîh e. Delîla te cî de ye. Ama gerekça ew hebû. Gerekça Se'leb hebû. Ka tu wî re dibêjî. Yani Se'leb digot tiştî re nikare bêjî hem mehel jê re heye hem tune. Tu wî re dibêjî. Îca wel cewab amma qalehu. Cewaba tiştê ku ew gotiye, Se'leb gotiye gotibû na yani ya mehel hebe ya tune be. Yek bikî xeber mehel manayê heye. Cewaba qesê manayê tune goma çênabe. Cewaba wê Enne teqdîre wellezîne amenû we amilû salîhat uqsimu bîllahî lenubewîennehum. Wan îman anîne û emelê salih kirine, ez son dixwim Xweda, em ê wan em ê wan cennetê ji wan re hazir bikin, wan tên cennetê. Ne were? Û teqdîreyê ev e. We keze teqdîr fîma eşbeh zalike. Mesele Zeydun leyaqumenne Zeydun uqsimu bîllahî leyaqumenne. Teqdîra wan were ye. Piştê ku teqdîr ev e, Fel-xeber mecmû'u cumletil qesemî muqedderetî û cumletil cewabî mezkûretî. Xeber toplama tevî cumlê qesema muqedder û cumlê cewaba mezkûr. Ser hev e xeber. Ê ku mehel ji rabê tune cumlê qes cewabê ye. Xeber toplam e. Me negotiye toplama mehel ji rabê tune. Dolayısıyla ew tişek ew digo hem mehel jê re heye hem tişkî hem hem bêjin bêjin mehel jê re hem tune ew tişek sehale digo ew warid nabe. Îhtîraz ew ya nayê ser me. Ne were? Tam cara cümle cevap xwe ne sadece cümle cevabı ye. Fêm dikî? Ew çû. Tamam yani cevaba ew e yani ji bo ku se'le barê düşmüşe sanki cevaba qesemê be xeber bê na cümle qesemê cümle qesemê tebi cevabê. E tamam em ji em mewsûlê herfî ra jî nabêjin. Em din ji silê tenê ra mehel ji ra bê tune ama sile tevlî mewsûlê dikeve tevlî namazerê ne tişkî. Ev ya ji ku ye. Fêmdikî? Yani xulase ew gerekçe û netîce ye. Û heş xwe di zimanê erebî de jî hatiye îstimalkirin loma ku Quran di gora zimanê erebî hatiye û en jî gora erebiya fesih hatiye vay heye. Ev çû. Tembîh. Hatin wir. Tembî tu nawe. Çi em tembiyê derbas bin tên kurê? Es-sadisetu. Dixwînû ya jî. El wa ê şeşa ê mehel ji wan ji Erabê tune wana dixwîne werê. El waqi'etu cewaben li şertin geyrî cazimî. Debe cewaba edatekî şertê ne cazim. Ê şert hene cazimê dikin, şert hene cezmê nake. Mesela îza cezmê nake, îz cezmê nake, lewê şertê nake, lewla nake, lema nake, keyfe nake vana jî ew ne werê. Gotiye çi ke cewabî hate çi ye? Cewabî îd. Ê. Ve îze. Welew. Welew de. Welema ve keyfe tune. Nasıl? Çünkü ihtilaf di wan de heye. Tamam. Tamam. Mesela lema de jî ihtilaf heye hinke got herfa şertê qebûl nekiriye. Ke zerf qebûl kiriye. Ne werê? Û keyfe dijû vir aniye ji bo ihtilaf tiye li wir naniye. Fehmtiyê? Belê. Ew cazimîn ya jî elwaqetu cewaben li şertîn cazimîn haturê Belê. welem yexterim ama fê tune be. Her du jî mehel ji Arabê tune. Zaten cewaba şertê xeyrî cazim be ji xwe ne cezmî nake ke heta mehel jê re hebe. Belê. A cewaba şertê cazim be ama fê tune be. Me got wê çaxê cewab tev ne yani ew Arab ne cewabê tev re ye. Sadece ji mufredê wê re ye. Ne were? Mufred jî zaten fêla madî be mebnî ye fêla mudare be zaten mu'reb e. Belê. Ne were? Ya wekî dîwana min be tabii. Belê. Wela bi îdayê fucaiyetî. Cewaba şertek cazim be û ne meqrû fail be û ne bi îdayê fucaiye be ew ji mehele cerabê yani tune. Belê. Ew cümle mehele cerabê tune çünkü ew meczûm cümle tev nine heta ku bêjî mehelî heya tune. Belê. Ew cümleyê cewab ew hundirê cümleyê cewabê de ew müfred e. Ya fêla madiye ya fêla mudari'e. Ne were ya cümleyê ismiye ama cümleyê ismi xwe bê îza û fuca nabe. Bê îza û fail nabe. Belê. Ma çi ya fêla madî be ya fêla mudare be. Ew fêla madî be mehele meczûm be ama lefzê fi'lê meczûm be ne cümle. Belê. Fêla mudare be ji xwe lefzê meczûm be wextê ku mu'reb be. Muna tekîdî wana têne. Muna tekîdî wan hem disa mehelê dibe dibe disa meczûm ama ji lefzê wê ne cümle tev. Belê. Fam bû? Belê. Nehu in caene zeydun ekremtuhu. Ew her cem tê. Belê. Mêze. İn caeni ekremtuhu. Tamam, tu zana wê tune. İn caeni zeydun ekremtuhu li vir gotiye. Wextê te got mêze caniş xwe fêl şert e. Mêze fêl şert jî were ye. Mehelê cezmê ji fi'lê tenê re ye. Ne cümle tê tê. Me digot mîsal daniye, me digot îştîgalê de way heta serê dikî ew dibe. İn qame zeydun ve yequd. İn qame ve yequd zeydun. İn qame ve hê zeydun nay yequd heta ser qame dikî mecnûn dibe. Merdimê mehelê cezmê çi re ji fi'lê tenê re ye. Fi'lê tenê fi'l çi mufred e. Em behsa çi dikin? Behsa cümleyê dikin mehelê ji re heya tune. Fi'l şert tê were ceza şert jî eyn were ye. Ceza şert jî eyn were ye. Mesela ekrem tu mehelê cezmê ji ekreme tenê re ye. Ne ji ekreme tevlû tuhu. Fehim dibe? Ê wextê ekreme ji tenê mufred e. Ama ji bo fi'la madî fi'la madî zaten mehele mecnûn e. Mefhûm? Es-sabi'atu ê hefta min ji xwînin. Et-tabi'atu lima la mewdu'e lehu. Ew cumleyek tabi'ê cumlek ye, mehel ji vir erabê tune. Wextê ê ku ji metbu'ê re tune be, ji tabi'ê re jî tune. Nehu qame zeydun ve qe'ede emrun. Qame fe'le zeydun fe'le. Ka mehel ji erabê heye. Cumle müstenefe ye, îbtîdaiye ye. Ve qe'ede emrun heta serê viya re jî tune. Ji metbu'ê re tune, ji tabi'ê re jî tune. Yani bira qame ebuhu ve qe'ede ehuhu. Tişt nabe, tu qame eyn pir firq nake. Tamam. Tamam. إذا لم تقدي الواو إذا لم تقدي الواو للحال أو قاعدة يعني تبي واي حالي ذات نبع حال وهي شغل نابع عطف. Belê. ذات جملة حالي ما قوم حاجة راب هي منصوبة. فيها ويا كلام مش كده إجابة لك. بحث وناك. وتشك بيجيك زيادة داي. هدية Belê. المسألة الرابعة في الجمل الخبرية التي لم يسوى معكم لزوما هاتوا لي نوري. Belê. يا هو في نسخة فيها نقل باشا كده مثلا الوصفية والحالية. حال لازم متنيب. إيه. واخذ دعوانا الحمد لله رب العالمين. ساكنين. Belê.